Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 170. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, ve çend ders e em behsa wergirtina lîbasa, wergirtina cila dikî ka kî cil musteheb e wergirtina wa, kî ji caiz in, kî ji necaiz in, em behsa va dikî. Em hatî serê behsek yanî binbehsekê. Behsa me ya mezin wergirtina cila ye lê belê bin behsa me de behsên biçûk hene. Çi dişte ev behs? Dibêje babu sifati tûlil qemîsî wel kummî wel îzarî we terefil emameti we tehrîmî îsbalî şey'in min zalike ela sebîlil xuyelaî we kerahetîhî min xeyrî xuyela. Behsa dirêjbîna kiras da. Ka kirasê mirovî çiqa ya mêra yê jina çiqa dirêj be caiz e necaiz e. Wel kummî ya mila cilê milê cilkên ma ka çiqa kurt be çiqa dirêj be. Wel îzarî yê etekê insana etek yanî belê em bijî peştemal. We terefil îmametî. Serê şoşko mo wextê ew şoşko mû girê da veca serê wê mû pişta pişta milê xwe da piş nav kermila xwe da berdide datêxe ha ka ew çiqo dirêj be ne dirêj be derheqê vê de ye we tehrîmî îsbalî şey'in mîn zalîke ela sebîlil xuyela çi em bijî mil mil be çi em bijî etek be çi kiras be û çi serê şoşkê be ji bo kibirê mû dirêj bike. Yanî mesela hene yanî kirasê xwe dirêj dikin û on pontorê xwe dirêj dikin û li erdê re dixirihî ji bo kibirê. Mesela berê erebo ji bo hina ji bo kibirê ji bo yanî quretiyê hûrî dikiran gotan de qeno bije ko çi çiqa cilê wî yê cilê wî hene çiqa qumaşê wî heye walî piranî û bêlek bêlekehî werdigire an jî şaşko wî çiqa dirêj e ji bo kibirê mû hûrî çeke ev heram e behsa vê de ye we tehrîmî îsbalî şey'in mîn zalîke yek ji va yekê ji vayên he mû ji bo kibirê ji bo quretiyê ji bo bitiriyê mû dirêj bike ev heram e û we kerahetihî mîn xeyrî xuyela lê belê ne ji bo kibirê jî be mekrûh e mû va dirêj bike mû çi îsraf e. Îsraf e. Yanî zêde dirêj dirêjkirina van ha îsraf e. Mekrûh e. Bê kibir mekrûh e, kibir heram e û muhtem yanî lê belê ku çiqa mû kore dirêj bike behsa vê daye. Hedîsa 790 An Esmae bintî Yezîd el Ensariyetî radiyallahu anha ji Esma keça Yezîdê Ensariye hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye Kane kummu qemîsi Rasûlîllahî île rusxî Milê gumlekê pêxemberê Xwedê heta nîvê milê wî bî nîvê yanî heta em bijî ser gûska destê wî re bî. Yanî em jî heta vê dê bî. Yanî milê gumlekê pêxemberê Xwedê heta yanî welî bin ehnîşkê re lê belê ser gûskê re bî. Ha ji re bijin nisf û rusx. Heta vê dê bî milê wî ne dirêj bî. Ne welî zêde kurt jî bî yanî vo do re bî. Milê wî ne ne dirêj bî. Rawahû Ebû Dawûd we Tirmizî we qale hedîsûn hesenûn Ev hedîsa he Ebû Dawûd û Tirmizî neqil kirine. Tirmizî gote hedîsik hesen e, ne zeîf e. Hedîsa 791 Ve an İbni Umer radiyallahu anhuma enne nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal Ji İbni Umer, ji Abdullahê kurê Umer hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, ji wî bavê wî her ta razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Men cerre thewbehu xuyelae lem yanzurîllahu îleyhi yewmel qiyameti. Heçî kirasê xwe. Yanî an etekê cilê xwe, an em jî pantorê xwe, an şalwarê xwe welî zêde dirêj bike heta heta bi erdê re bixirihî, erdê re erdê re bixişike, roja qiyametê Xwedê bi rûyê rehmê, eşê bi nezera rehmê li rûyê wî nanêre. Roja qiyametê Xwedê bi nezera rehmê, bi çavê rehmê li rûyê wî nanêre. Çimka ew elametê kibrê ye. Wî zemanê elametê kibrê bî. Em ji vê fêhm dikî, hûrî fêhm dikî, ji bo kibrê, ji bo xelk bijên ka çiqa zengîn e, çiqa malê wî heye û evem çiqa ew li xwe dinêre û heş xwe dike, mû ji ber vê cila wergire, ev tiştik heram e. Em ji vê hûrî fêhm dikî. Rebbil Alemîn roja qiyametê bi nazara çevê rehmê li rûyê wa însanan nanêre, ew ê ku etekê xwe yan kirasê xwe yan em jî pantorê xwe yan şalwarê xwe Welî dirêj bigire heta bi erdê re bixirihî, bixirihî. Çimku hem îsraf e û hem elametê kibrê ye û hem jî paqijî, nezafet, dibe mane'ê nezafetê. Mirov mesela bo kirasa re yê biçe em jî cihê edebê, cihê tuwaletê. Û kenefê, mesela bi derên nepaqij, nov zibla de, nov rîxa de yê bimînib cilkê wî va ev ne tiştik caiz e. Feqale Ebû Bekrin ya Resûlallah, vêca Ebû Bekir Sidîq, Xwedê jê razî be, rabî saha got ya Resûlê Xwedê, înne îzarî yesterxî îlla en eteahedehu. Wellahî etekê me, kirasê me dirêj e, heke ez nebim muqeyîdê wê, Ez mesela em jî şûtka xwe, şûtka xwe girê nadim, kemera xwe, şûtka xwe girê nedim, yê bi erdê re bixirî. Eger miha jî nemîne, ez bilind nekim, yan jî ez şûtikê ser re dirêj ne, girê nedime, yê bi erdê re bixirî. Feqale lehu Resûlullahî, Pêxemberê Xweda aleyhîsselam hûrî got, Înneke leste mîmmen yef'elhu xuyelaa. Ya Ebû Bekir, tu ne ji wa qismayî ew ê ku ji bo kibrê, ji bo bitiriyê, Ji bo serxweçûnê vê dikin tu ne ji wa qisma yî. Yanî tu ne tu ne daxilê wa yî. Rawahul Buxarî we rawa Muslimun ba'dehu. Ev hedîsa Buxarî neqil kiriye, Îmamê Muslim jî qismek ji wê cih daye li kitêba xwe de. Hedîsa 792. Ve an Ebî Hureyrete enne Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûrî got, La yanzurullahu yawmel qiyameti îla men cerre îzarehu bataran, Roja qiyametê Xwedê bi rûyê rehmê li wî kesê nanêre ew ê ku etekê xwe yanî em bijî kirasê xwe yan jî em bijî pantorê xwe yan şalwarê xwe ji bo kibrê betara, ji bo bitiriyê, ji bo kibriyê, ji bo serxweçûnê bi erdê re bixirikîne. Yanî welî zêde dirêj bigire Xwedê li rûyê rehmê, bi rûyê rehmê li wî nanêre. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim herdka neqil kirine. Belê. Hedîsa 793. Ve anhu anin-nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin. Ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye. Dibêje hûrî got, Pêxemberê Xwedê hûrî got. Ma ma esfele minel ka'beyni minel izari fe fin-nar. Etekî yan jî em bijî ji kirasî ew qismê ku bin gûzikê bikeve, ka'b, ka'b mana gûzika lingê mana, bin gûzikê bikeve, bikeve ser pehniya ma ew agirê cehnemê de ye. Yanî ew îzar, îzar mana etek, mana em bijî kiras, Dawiya kirasî ek heke bin gûska lingê mo bikeve, bikeve erdê, qeysê bin gûskê bikeve ew li agirê cehnemê de ye. Ew ê biçe ew yanî yê hova xweyê xwe bêxe agirê cehnemê de. Belê. Rewahul Buxarî ev hedîsa ha Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Ve an Ebî Zerr An Nebiyî sallallahu aleyh ve sellem ji Ebû Zer radiyallahu anh hatiye neqilkirin, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu selam hûlî neqil kiriye, hûlî Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Selâsetun lâ yukellîmuhumullâhu yevmel qiyâmetî, Şê sê qisme insana hene, roja qiyametê Xwedê bi wan re nakelim, nakilime, Pêxemberê Xwedê bi wan re napeyive, yanî yanî. Xîtaba xwe ji wa dibire, bi wa re napeyive. Wela yanzuru îleyhim, bi çavê rehmê jî li wan nanêre, wela yuzekkîhim, wa ji gunhê gunha paqij nake, wa tezkiye nake, wa ji gunha paqij nake, gunhê wa ji wan yanî na narîje û ji wan natexe. Welehum ezabun elîm, ezabê dijwar û ji wan re heye, di ezabê dijwar ji wan re heye. Qale, feqera'aha Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme thelâthe mirarin, thelathun, Pêxemberê Xwedê sê neqla ev şteqaliha got, Qale Ebû Zer, Xabû ve xesirû men hum ya Rasûlallah. Vêca Ebû Zer got, got min got ya Resûlê Xwedê ew mehrûm mane, ew xusirî ne, ew çûne helakê, kî nin ew? Kî ne ew kesê ku Xwedê bi wan re napeyive roja qiyametê bi çavê rehmê li wan nanêre kî nin ew ya Resûlê Xwedê, Pêxemberê Xwedê hûy qale, got El musbilu wel mennanu wel muneffiqu sil'atehu bil helifil kazîb. Sê qismê insana ev in, El musbilu ew ê ku kirasê xwe, etekê kirasê xwe yan pantorê xwe yan şalwarê xwe welî dirêj digire heta bi erdê re dixirike, erdê re dixişike. Ev yek. Wel mennanu ew e ku qenciya xwe, qenciya kirî dide rûyê insana. Qencî ke bi insana kiriye, bêje wê qenciya xwe, wê rindiya xwe, başiya xwe dide rûyê insana. Bêje filan rojê min ev qencî li te kir. Heker ne ev ne ez bîma, ti tê tê mehû bibiyayî, tê perîşan bibî. Yanî qenciya insana kirî, wê qenciyê, wê başiyê dide rûyê insana, minnetê li insana dike. Yê di du ev e, yê sisê jî, Welmuneffiqu sil'etehu bilhelîfil kazîb, ew ê ku bi sonda vir malê xwe difroşe. Malê xwe ser insana de dide sonda vir. Bije wellahî billahî tellahî me ev vî qasê kiriye. Wellahî billahî enê ev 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 tişt ehe tiştê gelê spehî ye, qalîta wê hûlî ye filan. Yanî sond dixwe, ticareta xwe de sond dixwe heta malê xwe Dimezîxe, heta malê xwe xerc dike, difroşe insana. Xwedê li rûyê va herse insana nanêre, Xwedê bi wan re napeyive roja qiyametê. Xwedê me ji wan nenivîsî înşallah. Rewahu Muslim, ev hedîse Muslim neqil kiriye. Ve fi riwayetin lehu, riwayetik dî ya Muslim de hûlî derbas dibe, El musbilu îzarehu, El musbilu ew el musbilu îzarehu, ew ê ku etekê xwe, Yanî etekê kirasê xwe yan yê mesela min jî pantorê xwe an şolwerê xwe erdê re dixirikîne welî zêde dirêj digire. Hedîsa 795 Ve an İbni Umer radiyallahu anhuma an Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal ji İbni Umer hate neqilkirin ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye El-îsbalu fil-îzar wel-qemîsi wel-îmameti min men cerre şey'en xuyelâ'e lem yanzurillâhu ileyhi yevmel-qiyameti. El-îsbalu fil-îzar, dirêjkirina etekî, wel-qemîs, dirêjkirina gumlekî, wel-îmameti, dirêjkirina şaşkê, yanî em bijî serê şaşkê, şaşka xwe welî serê xwe serê xwe wer werde werde vêca serê wê zêde pişt xwe de dirêj bike. Men cerre şey'en xuyela'a kê ji vo her sêkên ha yêkê ji bo kibrê zêde bike welî bixirîne û zêde bigire, dirêj bigire, lem yanzurîllahu îleyhi yewmel qiyameti, roja qiyametê Xwedê bi çavê rehmê li rûyê wî nanêre. Rewahu Ebû Dawud we'n-Nesaî bi îsnadin sehîhin. Ebû Dawud û Nesaî bi senedek sehîh ev hedîsa he neqil kirine. Xwişk û birayên ezîz, bila li vê de bisekine, heta dersê qiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.